خوینام خاکی بخوار اجر بوم دیار خوینام خاکی بخوار اجر بوم دیار حوالستیم کشتین تشین نکشینه حوالستیم کشتین تشین نکشینه حوالیگر از بمیرم تیشونا من بگیرم بردوان کتگو جینو برخوادانی حوالیگر از بمیرم تیشونا من بگیرم بردوان کتگو جینو برخوادانی Servizi radyoyu dengigelteben. شنوندگان و چند رادیو دنگه گلده باش ایروده ثبات 2024 شمیل بروکسل ساعت 12 لامد 14 گودار نجام نوچه نواروج پیشکش بکن دم آزادی بر آپویا Bakan tarihini sonrası anladım bu sonrası Oktober. Şemali Sırtanavat Mezem sonrası Hamdi sonrası Anadolu'ya Balikariya Sırtanavat Balikariya sonrası Rusya'da o gerekli ifadesi ve hatta kısa dikkatle Paşa Proto Protolar Britanya bu süreçten Britanya Balikari Dikkatle düzenli haber Sovyet haberine daha sonra Sovyet Yugoslav Lander Antalya Düzce Antalya Düzce'ne bu bağlı dışarı alanına has sebep idare ediyor. Netice Dızır'da Hoster diktatörlüğe daha faşistlerden meşandır. Yemek canı sırtırın, Türkiye ve Ermeni tamam kırın, Asya tamam kırın, Asya Yemek tamam kırın. Bunlar bir tabi de fazla sada tamam etsin. Risk ediler sizi çekiyor. Bu güreşimle halde riskle kalıyor. Hesselukatiye konseri ve berakeceke bankle hemu kurdu dosten wan en Avrupa'ya diyecekler ku beştare meşakölüne ve ben ku hafde sıbate ve jbu azadiya reber Abdullah Calan vereli darkıstan. Hesselukatiye konseri ve berakeceke bidakuyane keniviski banga tevli buna bitika mezin ahde sıbate yalı külnekir. Bidakuyane daha dest şankerin ku hamleye jbu reber Apore azadi ji perskrekra kurtere çareseri ku dehi jotma 2023 del cihane desbekir encamen diruki derxistiye hole KCK bank tevil buna meşahide sıbate yalı kölüne dike ve tespit edike bevajo ku MTDN bevajo ke dirukiye ve berdavami diyardike ku muruve jiher alien cihane behavior jihane kenu cihane ke azad ve istismar de pengava azadi de hatine cemhe MV ke ve ke peşketine ke giring u diruki dibinen baveriya me ev ku herkes be rengi dibine u denirxine naha dem hatiye ku ev bevajo diruki derbasi qonağa ke nube ve derxin asteke bilintir bi mitinga kölüne yammezin regeleme u hemu dostenwan ve bir yardariye nişan bedin Hevselukatiye konseri ve berakeceke berdavami balkişant mitinga mezin ali kölüne u ev banki Pengava azadiye tecita mutlak ve azadiya fiziki arabera poğuçare seriya pırskireka kurt ani rojeve. Emdivi bavariye deneku ve çalaki en hatine naha hatine kirin re ev armaç bekate ve de mitinga mezina kölünere konağa ke nubike ve meriyetede. Jive hele ve kırgiringe ku mitinga mezina kölüne de asta diyarkiri u kaliteye de vereli darxıstım. En baklı tevaya gele hoyeli Avrupa'ya dijindike ku tevi dostan tevli mitinga mezina kölüne bebim. Dahevde sıbat ededi ve geleme yeli Avrupa'ya bir tevli bunalı mitinga mezina kölünere asta valat Pariz'i u dil sozya hoya breber apore da asta heri bilinte nişan bide. حفدي صباطي دا لكولني او مشاكي قيمة بيلدار خستن ام هيفيت كن قليمة هنك دجي ام بيجن باوريا خو خورد كي هنك دجبري نياري خو كينا خو هيرسا خو مزم كي او
tevlivan meşabe van xabata bibe jiber ko yidi azadiya serok apo azadiya Kurdistanê ketiye nav heva girêdayê eger em bisetazan Navê ragihandin û çepemeniya HPG ragihand ku li sî dayê derb li kepçeyekê xistine. HPG tekildarî çalakiyên hatine li darxistin û êrişên artêşatik a dagirker agahiyên berfireh parvekir. Li Herêma Zapê nehê Sibatê di saat 9 û heta 14 sihan de bi bombeyên dest û çekên ferdî di maseyek di mesafeyekî nêz de müdaxaleyê kepçeyên ku hewl didan çeperên meyên şer ên li qada berxwedana ya sî dayê hilweşîn hatiye kirin. Piştî çalakiyan kepçeya ku de parî ve kişiye. Herêma Rojavayê Zapê ya şehîd Delîl heftê Sibatê di saat 12 û nîvan de bi çekên nîv otomatik müdaxaleyê dagirkeriyên li qada berxwedana ya girê cudî hatiye kirin. Êrişên ku artêşatik a dagirker pêk aniye ji wihaye 5, 6, 7, 8 û 9 Sibatê qada derê şê deşta Kafya, Sêdarê, Girê Zengîl û Girê Sîser a Herêma Garê 13 caran qada berxwedanayê Girê Bihar a Herêma Rojavayê Zapê ya şehîd Delîl 9 caran qada Sinînê û ava Lolanê ya Herêma Xakurkê 7 caran qada berxwedanê ya şehîd İbrahîm a Herêma Zapê 4 caran qada Serê Metina û Beşîlî ya Herêma Metinayê 4 caran qada Girê Savaş a Herêma Qendîlê carekî bi giştî sû 8 caran bi balafirên şer hatire bombebaran kirin. 7 û 8 Sibatê qada Geliyê Lolanê ya Herêma Xakurkê jî bi helîkopterên êrişê hatiye bombebaran kirin. Qedexeya li Çayê Gabarê ji bo 15 rojên din hate dirêjkirin dewleta Tir qedexeya li Çayê Gabarê ya di navbera navçeyên Basa û navên de Şirnexê de cara çaran dirêj kir. Walîtiya dagirkera Şirnexê daxuyanî da û ragihand ku Çayê Gabar ji bo 15 rojan weke Herêma Ewlihiya Teybet a derbastar îlan kiriye. Kongrestar li bajarê Reqqa konferansa azadiya rêber Apollo derdixwe. Konferansa bi duruşma bi felsefeya jin jiyan azadî em ê azadiya fîzîkiya rêber Apollo misoger bikin li hola Mişwer a li Reqqayê dest pê kir. Kongrestar û kombûna Zenûbiya pêşengiyê ji konferansê re dike endamên her du saziyan meclisa jinan a Sûrî nivîskehên jinan ên Partiyê Reqqa nûnerê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakurrojhilatê Sûrî tevger û rêxistinên jinan ên herêmê tevlî bûn. Her wa keseyê tên serbixwe wêjevan, helbesvan û bijîşkên jin û ji Şam, Hims, Hema û Laskiyê mêvan tevlî bûn. Ji Başûr û Rojhilatê Kurdistanê jî dê mêvan bi rêya zomê tevlî bibin. Encamên kompleya navneteyî û bandorên wê li rewşa siyasî swîcên li dijî rêbera li gorî pîvanên navnetewî pêngavên ji bo azadiyê fîzîkiya rêbera werin gotûbêjkirin. Hevserûka Komîteya Perwerde û Fêrkirînê ya Kantona Reqqayê Zelîxa Ebdî di konferansê de vê nirxandinê kir. Em di pêvajokê dîrokî re derbas dibin me bersivandina berxwedanê û parastina destskeftiyan ragihand. Îro jî li vê holê jinên ji gelên li hemberî Daişê li berxwedane û bi serketine kombûne. Dewleta Tirk baweke eşkere kir li herêmên dagirkirine komkujî kirine gelek dewletan komkujiyên li Afrîn, Serêkanî û Girê Spî nas kirin. Lê em ê têkoşîna xwe dewam bikin nehêlin pîlanên dewleta Tirk bigihe serî bi siyaseta neteweya demokratîk bersivê bidin êrişên dewleta Tirk. Ji bo em komployê têk bibin divê jin dengê xwe bikin yek û bi hev re ji bo azadiya fîzîkiya rêbera tê bikuşe. Konferansa jin jiyan azadî li Reqqayê bi nîqaşan dewam dike. Belêgodarên hêja em ê niha berê xwe bidin Reqqayê cihêkî konferans tê li darxistin. Rojnamevan Loristan derwêş bi me re dem baş heva Loristan. Dem baş ji bo hemû guhdarvanan jî. Gelek spas dikin heva Loristan em te godar dikin gelo atmosfera konferansê çi nîqaş tên kirin çi qas kes tevlî bûne dikarî rahgînî kerem bikin. Belê ji xwe ev konferans bi armanca şikandina komple navnetewiya ku 15 Şubatê derbasî sala xwe 25-mîn dibe ev komxebat hatî darxistin bi pêşengiya kongresdar û kombûna jinên Zenûbiya ji xwe kesên gobeşdar bûne ji hemû pêkhateyên Bakurrojhilatê Sûriyê berê xwedan vê derê ne tenê Bakurrojhilatê Sûriyê hikarin bibêjin ku
ji Sûriye bi tevahî berê xwe dane cihê vê komxebatê da ku nêrînê xwe bîne ser ziman ji xwe ev komxebat li bajarê Reqayê ku li herêmên rizgarkirî berê çend salan bi paytexta Daişê de hate pênasekirin ji ber ku Daişê zêdetirî 5 salan li vê dekê wê hişmendiya xwe reş ku gelê vê derê xwe pisandibûn û bi taybet jin mafê wê nav tam binpê kiribû îro ro jinên Bakur Welatê Sûriye bi hemû pêkhateyên xwe bi Çerkes, Arab, Kurd, Siryan, Xweristiyan bi hemû pêkhateyan li vî bajarî kom bûne ev tenê bi tena serê xwe cihê pêşwa yani cihê kevxweşiyê ku em dibînin jinên bi van pêkhateyan li vî bajarî kom bûne bi rengê xwe bi cilûbergê xwe û nêrînê xwe tînin ser ziman ji xwe û bi dilûçeya xwe jî behs kir ku kesên beşdarbûne ji Hemus Laziqiyê her wekî din jî beşdarbûna Brêka Zûmê ji Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê goçê bû yani nîqaş heya niha bi giştî jî yên gotên kirin derbarê azadiya fîzîkî ya rêberê gelê Kurd de ye her wekî din jî rewşa yani bandora rewşa rêbertiya ku nihatê de ye ku ev zêdetirî 35 mehan ev dorpêç ev bûborîn ev yani tecrîda girankirî berdewam dike ji xwe yani armanc ev ku ev tecrîdbê şikandin û azadiya fîzîkî ya rêbertî bi dest bixînin ji xwe nîqaş piranî li ser vî esasî tên kirin her wekî din jî bandora rewşa siyasî girêdana rewşa siyasî û rewşa rêbertî bi hev ev nîqaş jî tên kirin her wekî din jî girêdayê têne bandora vî fikiriyan ku em bêjin fikrê rêberê gelê Kurd li ser jinan bi tevahî nîqaş heya ana yani heya vê gavê bi van armancan tên kirin ji xwe komxebatîna berdewam dike wê ev komxebata jî bi encamnameyekê bi dawî kirin lê saetê pêşiya me de wê encamnameya vê komxebatê bê diyar kirin jî ji xwe ev komxebat ne komxebata yekemîn ku bi vê armancê tê li darxistin û ne ya dawiyê jî ev çalak yani ji bo azadiya fîzîkî ya rêbertî her berdewam dikin bi taybet ku em nêzî 15 Şubatê dibin wê meşên cuda cuda werin li darxistin her wekî din jî semînerên ku werin li darxistin û ji xwe yek ji wan rêzeçalakiyên got hewd û rêxistinên jinan gul herêmê rizgarkirî bi kombûna Zenûbiya pêşengtiya wê dike û li aliyê din jî li aliyê kantona Cezîrê jî kongrastar pêşengtiya wê dike yani bi vê armancê ev yani rêzeçalakî jî berdewam dikin ji xwe me behs kir jî ku komxebat hîna berdewam dike û bi van datayan komxebat berdewam dike ji xwe wê bi dawî jî saetê pêşiya me de bi encamnameyekê wê bi dawî bi komxebat Bele heval Loristan derviş em gelek spas dikin em jî encamname bişopînin elbet em ê godaran re parve bikin em gelek spas dikin dem baş qewet be dawet bijwere jî dem baş تجرید گاوا یکم آفاشیزما شرخواز و مرم پاریزه ام جبو دموکراسی آشتی و براتی لدجی تجریدی لبرخوا بدین جبو راوستاندنا فاشیزمی ریا تکانه تکوشینا لدجی تجریدیه دی تجرید تک بچه و جیانا آزاد بسر بکوه Belê gotarên hêja ji bo azadiya rêbera pul Rojavayê Kurdistanê kampanya îmzeyan hat destpêkirin kampanya îmzeya bi pêşengtiya însiyatîfa gel a ji bo azadiya rêbera po ya Bakur Welatê Sûrî bi daxuyanekê çepemeniyê destpêkir. Daxuyanê li bajarê Qamişlo da şehîdên 12 adarê hat dayîn endamên saziyan rêxistinên jinan saziyên hukûqê Şêx û Rûspiyên eşîran beşdar bûn. Di daxuyanê de hat gotin dewleta Tirk nahêle malbat û parêzer biçin îmraliyê agahiyên derbarê rêbera po de ve dişêre hevdîtina dawî a bi parêzeran re heftê tabaqa 2019 de bû hevdîtina dawî ya rû bi Mehmet Öcalan re siyê adara 2020 de pêk hat pêwîdiya herî dawî ya biryar telefonê ku 5 daqiqe derbas nekir di 25 adara 2021 de bû. Dewleta Tirk daxwaza Komîteya Mafê Mirovan anêtewên yekbûya 6 îlona 2022 de bê bersiv hiş banga têkilî dayîna Demildest برێبەر ئاپۆرە ڕێدکرد CPT derbarê îmralê de ti daxuyanî neda
hemû gelên Bakur û Şatê Sûrî derbarê rewşa rêbera de bifikarin em li ser vê dest bi kampanya komkirina îmzayan dikin. Lazim e netewên yekbûyî bi rola xwe rabin zextê li Tirkiye bikin ku biryarên hatine girtin pêk bîne. Em bank li hemû rêxistinên navnetewî û destê mirovî dikin bi rola xwe ya ji bo doza azadiya rêbera rabin têcî tedawî bikin bila rêbera azad bibe. Endamê konserê vebera KCK Sabri Ok tevlî bername Teybet a televizyona Stek TV'ye bû. Di bernameyê de kompleya pazdehê sibatê û têkoşîna ji bo azadiya rêbera bi berfirehî nirxand. Sabri Ok dibêje komplo bi paradigmaya modernîteya demokratîk hatiye pûçkirin. Niha dema azadiyê û ev jî ancak biriya têkoşîneke mezin û domdar çêbibe. Amerika, Britanya dema komplo pek hat gotin rojilata navîn da pêvajiyek nû hat dest pê kirin. Rêbera poj dibêje şerê cîhanê sehemîn hat dest pê kirin. Ya rastî cew bû yani. Yani ji bi komplo yek dibêje rêbera po pêwîst e bê teslîm kirin dewleta Tirkiye. Merhala duduya encamê çi be ji nava PKK da gelek parçabûn û pirsgirîgê navxwayî derkevin. Asîsya eger encam tam negirtin rêbera po wek pêvajiyek rizandinê da. Çima ku tiştekî nû ye û dibe bersiva lêgerîna her kesî. Jin têda dibînin, civakê bindest têda dibînin, ketkar têda dibînin, ê ku azadî û demokrasî dixwazin têda dibînin. Sed sala 21 da jî ev paradigma pêşeroja mirovayî û gelên cîhanê ronayî dike û rizgarî û demokrasî û azadiya mirovayî û ciwakan taybet a jin ji vir da tê dîtin. Ji bona ve ez vê baweriya me hîn zêdetir bê belav kir. Taybet ji bona ciwanê Kurd dixwazim çend tişta bêjim yani. Ji bona vê pêvajiyê tekoşîna gelê Kurd rizgariya rêbera po ji bona ve îla îdeolojî rêxistin pir ne şert e. Reş û spî heqsîziyek e, zulmek e. İşte dayîk ji roja birçîbûnê me. Rêbera po 3 salin agayî jêtune. Ma pêwîst e ciwanê Kurd, taybet ciwanê Kurd, jinê Kurd rabin serxwe yani. Tamamî Avrupa gelê me çi jin, çi zarok, çi pîr, çi pîremer, herkes ne tenê bixwe. Her yek çend kesa ji hev re bizane û bawer bike ev helbest, ev meş, ev çalakî bandora pêşeroja me bike yani. Bi vê zanebûnê, bi vê hezkirinê, bi vê moral motivasyon ê ku vê evê da cî negire wek em dibêjin astê herî bilind da cî negire ne tenê bixwe gelek kesa ji hev re beşdar vê meşe neke gorî min gunehkar e. Her Kurd jî ez bawer dikim vê noktede rol bilîze. Çalakya grevên birçîbûnê ya girtiyên azadî di roja heft û şeşan de ye. Girtiyên ji doza PKK û paşkê di çarçoya pêngava ji rêberapora azadî ji pirsgirêka Kurtê Çareseriya Demokratîk heft û şeş rojin di grêva birçîbûnê de ne. Girtiyên azadiyê par 27 mijdarê dest bi çalakya xwe kirin û wê heta 15 sibatê salvegera kompleya nav neteweyî dewam bike. Li girtikeyên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê girtiyên azadiyê ji bo azadiya fîzîkî ya rêberapo li dijî tecdîdê di grevê birçîbûnê de ne. Meşvanên azadiye serdana malbata şehîd bîbo taş kirin. Çalakgerên meşa azadiye yên baskê wane ev du rojin li Mêrdînê ne.
çalekgeran serdana malbata Bibo Taş kirin. Şehit Bibo Taş 12 çilya 2023 li taxa istasyonu ya giredayı navçe Artukluya Merdin'e jibu tecita li ser rêbera po şermezar bike bedena xwe da bû ber agir. Di Serdanê de hevseroka me Tuat Fêde Emine Kaya axivî. Emine Kaya diyar kir ku heta rêbera po azad bi vê de têkoşîna xwe bidomînin û wiha got. Bila aştî pêk were û gelê Kurd ji bin zilmê derkeve em naxwazin heman êşan bikişînin. Geça Bibo Taş, Hava Taş bi xêrhatina çalekgeran kir û ev peyamda. Şehîd şehîde me hemuyan e, azadî dê ji bo me hemuyan were. Serdan bi duruşmayan şehîd namirin bidawî bû. Li başûrê Fransayê meşa sê rojan a ku bi 158 kesan ji bo azadiya rêbera po hatiye destpêkirin peyama serkeftin a berxwedêran e hat dayîn. Mamosayan Ser ve esası evvaki gelli Marsili ve gelli Maryane lehemberi kamuoyu lehemberi cimakla cihanı Ebubla polde sıvatı ikili nefret şernazlardıkı her vakti zanini jibuy azadiyarı ver afo jibuy azadiyar gelli kök Bengava 2023 دای جوتمه جبوی آزادی روان آفوش کردستان راستات و حملات دست بکرنه سر به حمله اساس گشتی و سراسر باکوری کردستان اونو ترکیه باید اب چارکانا اساسی رند آزادی روان آفوش تیمی نشانده روان آفوش ازدم پریدر کتنا والا پاریسیه ازدم پریدر کتنا وجدان کردیچه ازدم پریدر کتنا آزاد روان آفوش ازدمانا پریدر کتنا لچای صافه لمترای در خدانا گلیلات به نشاندن اینو پریدر کتنا رودتا گلی کرده جمعوی رویا پازاری ساعت یکی دا همو علت پاریدمه دوستمه هر کس ساعت یکی دا لقنا بیاری و نشوانی و ساعت یکی دا میخواد لقنا بیاری Belegudarên hêja li Marsilya meşa ji bo azadiya rêbera po di roja duyemîn de dewam dike. Em ene haberê xwe bidin Marsilya. Erhan Tarhan bi meraya endamê Komîteya Têkiliyên Derve. Heval Erhan Tarhan dembaş. Dembaş evet. Gelek spas heval Erhan li çar helên Kurdistanê herûha Awropa çalakên ji bo azadiya rêber apo heye. Li zindanan berxwedan heye hûn ji du roje Marsilya dimeşin kerem bikin peyamê ve çi ye em wê godar dikin. Belê ji Marsilya silav rêj hemû guhdarvana wa. Gelek spas. Em jî wek bo tevlîbûna hemleya ji serokatî ra azadî ji Kurdistanê ra statû. Belê. Li Marsilya û derdorê hemî başûrê Fransa me jî bi meşekî dirêj dest pê kiriye me sê roja bimeşin. Bi rastî em roja xwe duyemîn dane roja meşê. Eleqeyekî baş heye hem di navbera nav gelê Kurd da hem jî di cihê gund û bajarokê ku em pê re derbas dibin. Bi rastî hinekî bi aliyê hewayî de jî meteorolojî de baranekî zeft zêdetir heye. Belê. Di hemberî hemû şertê zor jî
çalakvan biryarın birasli dibêjin ki hemî hevalê me li her derê vê çalakiyê didomînin em jî ji bona wek berpirsiyariya xwe Kurdê li Ewropa dijî jî ji bo paradigma serokatî ji bo rewşa serokatî bigînin hemû gelan em ê vî çalakiya xwe bibin serî fikr û felsefa serokatî bi rastî dostê me jî dostê Fransî bin jî gelek eleqeder dibin yê gelek dostê me me re dimeşin jî fikr û raman û serokatî dê herkes nas dike em jî wek gelê Kurd û dostê xwe demokratan carekî din diyar dikin ku tu hêz nikare bikeve navbera me û serokatiya me her çê dibe bila bibe em ê vê meşa azadiyê bibin û serî da gava yekemîn da tecrîda ser serokatî izolasyona girankirî bişkînin û serokatiya xwe azad bikin. Belem gelek spas dikin heval Erhan Tarhan endamê komîteya têkiliyên derve qewet bê dem baş. Ben baş lavrez. em ê tûcarî jiyana bê serokatê qebûl nekin û em ê tûcarî ji bilî vê tu jiyanê nefikirin. Bijiyara an jiyana azad em dibêjin dê tecrîd têk biçe û jiyana azad bi ser bikeve. Li Kurdistan û Tirkiye qirqirina siyasî hebû hilbijartin nêz dibe dewleta Tirk lez daye qirkirina siyasî polîsê dewleta Tirk li Cizîra Botan avêtin ser malan rojnamavan Selamet Turan wê kirin bin çavan de. Selamet Turan ji Cizîrê birin Amedê hat zanîn dewleta Tirk 24 satin sînordarkirina hevdîtina parêzeran daniye. Li Sêrtê jî dewleta Tirk şevî din li Taxanû û Çalê avêtin sergelek malan bi hinceta li ser dîwar nivîsîne Serhat Baykara yê 22 salî û Yusuf Özbay kirin bin çavan de. Yusuf Özbay hat berdan, Serhat Baykara hat girtin û wîşandin zindanê. Li Eskişehirê jî di serdegirtina malan de endamên lijnerê ve beriya navendiya Federasyona Komeliyên Sosyalîst Müslüm Koyun bi hinceta parvêkirinê li medya dijîtal hat bin çavkirin. Polîsan mala Müslüm Koyun tar û markerin bu quntaxa çekê li ser wî dan gelek caran lêdan û pêl piştawî kirin. Müslüm Koyun işkence dît wî rakirin nexweşxaneyê Yusuf Emre ya li Eskişehirê li wir jî polîsan işkence lê kirin. Ji ber lêdana xwar ji ser hişê xwe çû. Müslüm Koyun bi hinceta parvêkirinin li ser medya dijîtal hat girtin û wîşandin girtîgehê. Piştî çalakiya li Adiye İstanbulê endamên grup yorum parêzerên Büroya Hukûka ya Gel xebatkarên televizyona Hêza Gel rêveberên komeleya Çandê ya Pîr Sultan Abdal û endamên komeleya piştevaniya girtî û malbatên girtiyan Tayyat di nav de 9 kes hatibûn bin çavkirin. Ji 9 kesên hatine bin çavkirin 54 kes hatin girtin. Polîsên dewleta Tirk îro jî navçeya Edenê Seyhanê avêtin ser malan bi hinceta 8 Sibatê li ser pira Celal Bayar posterê rêbera Podalê qandine 2 kes kirin bin çavan de. Herê êyê ragihand ku di çalakiya wan suîkastê ya li Marîtê de çeteyek hatiye kuştin. Navenda ragihandina hêzên rizgariya Efnê herê ragihand ku hêzên wan di 6 Sibatê de çalakiyeke suîkastê li Marî ya li Bakurê Helebê li darxist. Li gurî navendê di çalakiyeke de çeteyeke dewleta Tirka dagirker hatiye kuştin. Navenda ragihandina ya herê êyê ragihand ku dê çalakiyên xwe li hemberî êrişên dewleta Tirka dagirker û çeteyên wê yên li herê me bidomîne. Mamosteyên Qeledizê bila daxwazên me pêk bîne ev 5 mehên li Silêmaniyê Helepçe germiyan rapêrin û koyê di çalakiyê de ne dixwazin mûçeyên wan were dayîn û mamoste werin tayin kirin. Ji mamosteyên ketine boykotê mamosteyên Qeledizê ji rojnîsra axivin û daxwazên xwanîn ziman.
مامۆسایان لە سەرەتای دەستپێکردنی بایکۆتە بۆ 5 داواکاری هاتینە سەر شەقام. دوو لە داواکاریەکانمان کە ڕێیسین دامەزاندنی مامۆسایانی وانەبێژ و پرەبەرزکردنەوەی مامۆسایان و فەرمانبەران کە لە ساڵی 2014 بە هیچ نەمایە کەس نازانێت چۆن بۆ ئێمەیان ڕاگرتووە. لەسەر شەقامینەوە بۆ زیاتر لە 5 مانگ دەچێت مامۆسایان بە دەنگێکی زوڵاڵەوە بایکۆتی خۆڵەکانی خوێندنیان کردو و داوای مافە سەرەتایەکانی خۆمان دەکەین. بەردەوام دەبین تا بەدیهێنانی ئامانجەکان و بەدەستێنانی ئامانجەکانمان. پەیاممانەوەیە لە جاتەوە بێ هەڕەشە لە مامۆسا بکەی، بە مامۆسا بڵێ بە دەروونێکی نەئارامەوە بیهێنیەوە بۆ هۆڵەکانی خوێندن. پەیاممانەوەیە وەرە داواکاری مامۆسا جێبەجێ بکە، ئەو داواکاری هەیەی بۆی پرۆسەی پەروەردە پەکینەکەی و بسێتەوە سەرڕێچکە و شارێگەی خۆی و ببینەوە بۆ پەروەردەکاری کە پەروەردەکارێکی ڕاستەقینە ئێمەین، ببینەوە بۆ پەروەردەکارێکە بتوانین ڕۆڵەکانمان بە شێوازێکی وا پەروەردە بکەین کە لە ئایندەشدا لە داهاتوودا ڕۆڵەکانمان هەمیشە داوای ماف و خوتی خۆیان بکەن لە هەر حکمڕانیەکە بێتە سەر دەسەڵات. بەردەوامین تا جێبەجێکردنی داواکاریەکانمان. تەواجودی مامۆستایان لەسەر شەقام ئەمڕۆ لە سەرجەم شار و شارۆچکەکان وەڵامی سەرجەم ئەم فشارانە و ئەم سزانەی ئەو هەڕەشانەی دایەوە کە گوایە سزای مامۆستایان دەدرێن. ئەمە ئیرادەی مامۆستایانە. ئیرادەی مامۆستایان زۆر لەوە بەرزترە کە بەم هەڕەش و فشارانە بترسن. ئێمە لە سەرەتای دەستپێکردنی ئەم خەباتەوە چەند داواکاریەکی ڕەوای خۆمان و سەرجەم چین و توێژەکان بە گشتی و بە تایبەتی مامۆستایان و فەرمانبەرانمان خستۆتە ڕوو تاکە ڕێگەی شکاندنی بایکۆت و کۆتاییهێنان بەم خەباتە بریتیە لە جێبەجێکردنی ئەم داواکاریانە. جگەلەوە بە هیچ شێوەیەک مامۆستایان لەم هەڕەشە و فشارانە ناترسن و بە هیچ شێوەیەک ئەم خەباتە کۆتایی پێنایە و بایکۆت بەردەوام دەبێت تا جێبەجێکردنی سەرجەم داواکاریەکانمان. نوچه مداوی وزیر دروی ایران حسین امیر عبداللهیان لبیروت داخویانی دا. حسین امیر عبداللهیان دیار کرد که او اولهیه لبنان دشبه یا ایرانه دو امریکا دشهر رشلاتا ناوین ده جی پشکریا اسرائیل برده و گود ام پشکریا هز و کومنچکدار ین لبنانه بدومینن. جالی که دن و حزب الله لبنانه دو بشه بدهان füze آویتن اسرائیل. لبرو نوچه که سکیپ نیوز حزب الله لبنانه بدهان füze آویتن اسرائیل لدربار زیانان ده تو آگاهی نهاتنه بلاف کرن. Kanala Sikeye News دو دیمنن آویتنا füzeyan برنگه که زندیانی سر اکرانه فر. هجایی گوتینه اکو گلک جاران هزین فلسطینی جی بفوزین ایریشتکن لپرانی وان جعالی پرگالا قوبه یا حسینی یا اسرائیل و بریا بگین عرده تن روخاندن.